غرصة قضاء درجة وعاري بك إن شاء الله وبنجحني قضاء ويكور بك دبي العرقيك إن شاء الله بو بلا كتس Türk Devleti'nin Serekaniye'ye yönelik işgal saldırısından sonra on binlerce Serekaniyeli zorla yerlerinden göç ettirildi. مرۆڤ دەکانێت ببێژە ئێژەسەری حیشتێ خەرکێمەی سەرێکانیە بە هەموو پێکهاتەینێ پشتی vê êrişa dewleta Tirkiye ser herêma Serêkanî koçber bûn. 70 binin üzerinde Serekaniyeli Haseke'de bulunan Serekaniye, Vaşukani ve Derik'te bulunan Nevroz kampıyla birlikte çeşitli okullara yerleştirildi. 6 yıldır kamplarda yaşam mücadelesi veren Serekaniyeliler evlerine dönecekleri günü bekliyor. Ku koçber bûn rastî dema ku Serêkanî bûn xwedî mal bûn melik bûn cihêwan ma peymana 29 Çileyê de di navbera Hêzbên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Demkê a Sûriyê de pêkat. Di nava wê peymanê de yek ji xalên sereke ew ku hemû koçber çi Serêkaniyê dibin, çi Efrîn dibin, çi Girêsipî dibin dibe bi awayekî ewle vegerin cih warê xwe ji bo ku jiyan bikin yanî li wê dekê. Ji bo pêkanîna vê biryara hanê em wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê vê mijara hanê bi hemû kesên pêwînîdar yên vê dosya koçberan re gelek civînê me têne çêkirin, gelek xebatê me hatin çêkirin. Dosya mijara Serêkaniyê ewlehiya bajarê Serêkaniyê bi gelek aliyan da hatin nîqaşkirin da ku zemînekî baş bê peydakirin. Serekaniye Göçmenler Komitesi'nden Mehmet Haco, evlerine dönenlerin karşılaştıkları manzaralara dikkat çekti. Hemû mal xerab bûne, diziyekî gelekî mezin çêbûye. Yani di malan de derî birine em bêjin pencere birine yên ku kanibûn bixware birine yên ne birine jî temamî şewitandine hene jî teqandine dixwe mayîn kirine teqandine. Mehmet Haco, Serekaniye halkının evlerini işgal edenlerin kenti terk etmek istemediklerini belirtti. Lêwane lê dibe hikûmeta Sûriya Demkî zextê bike xelkê Serêkanî van daxwaz dike. Yek dibe ku ti bargehên dewleta Tirkiye di Serêkaniyê de nemîne. Ev hemû grûpên çekdar yên ku bi ser Tirkiyê ne her çendî navê xwe jî biguherin lê diyarên kîne û ji kur hatine dibe ew jî Serêkaniyê derkevin. Ew meclisa sivîl ya ku ji alî Tirkiyeyê ve hatiye diyarkirin dibe ew bê hilweşandin meclisekî navxwe ji hemû pêkhateyên Serêkanî bêne ava kirin. Daman demê de asayişa herêmê ya Serêkanî dibe ji hemû pêkhateyê wê be yanî û ev asayiş direkt Parêzgeha Hesekê ve bê girêdan.